Piştî hevrikî û şereke dijwar digel nexweşiya koronayê de, Doktor Aram Balatey endamê Parlemanê Iraqê di jiyê 42 saliyê de wexera dawiyê kir. Ev 92 roj bûn di nava nexweşxaneyeke taybet ya bajêrê Duhokê de rû bi rûyî nexweşî û tengenefesiyê dibû. Ta ku dawî car dilê wî ji lêdane dirawestîtin û canê xwe ji dest didetin. Koronaka şedîd girtibû, ew jî sihêt wî girtibûn, sihêt wî gihiştibû haleka geleka yanî ya xeter em dibêjîn. Pir tikandibûn sihêt wî. Yanî hindî oksîjîn daba 10 sedê 15 sedê zêdetir nedidayê. Heta ser cîhazê ventîlêterî, heta ser cîhazê tenefusînayê jî axir axiftin min gulê bûy. Yanî îhtîmala berî du heyv û nîva ku wî gel min axiftî ku berî em pencê bideynê. Doktor Aram Balatey serkirdeyekê genc û jêhatî û pêşçav bû. Di nava çend salekên kêm ên emrê xwe de, bi jîrî û lêhatiya xwe bibû cihê girîngîpêdan û piştbestinê. Ji ber vê jî ji destdana wî bûşayiyeke baş li paş xwe dihêle. Doktor Aram zerereka zor û mezin bû bi me keft. Heqet doktorekê genc kesekê pêgehiştî ji binemaleka têkoşer me bedaxewe ji dest da, ew jî bi sebebê nesaxiya koronayê. Tekîd cihê wî bi sanahî pir venabîtin. Em dizanîn ku bo Bexda em muhtacî kesê wekî Doktor Aramî bûyn. Aram Balatay herdem wekû dakokîkar ji mafên gelê Kurd dihate dîtin. Her dema metirsiyek li ser destkeft û berjewendiyên gelê Kurd heba, Aramî aramiya xwe ji dest dida û bi tundî berevanî ji mafên gelê Kurd dikir. Li ser astê cîhanî, li ser astê Iraqî, li ser astê navxweyê Herêma Kurdistanê însanekê yanî marûf bû heta di nav îlama cîhanî de, Iraqî de, Kurdistanî de. Wekî Lejna Taqê teb'an bi xwe wekî em bêjin endamekê Lejna Taqê zor mudafe'h bûbû mafê Herêma Kurdistanê. Bê guman em hemî vê dikar bikin ji bo vî gelî û. Doktor Aram Balatayî endamê vê xolê ya Civata Nûnerên Iraqê û peyvdarê fraksiyona partî bû. El çarî vê mehê an ku kêmtirî du heftiyan Nacî Balatayî ku dibîte babê Doktor Aramî ji qehrê nexweşketina kurê xwe yê Kanada tûşî nexweşiyeka derûnî dibît û du mahiyê bi jiyana xwe tînît. Termê Aramî li gundê Balatê li tenîşt termê babê wî hate veşartin. Mesûd Mihemed, Kurdistan 24, Duhok.